Pertûkxana Dengî taybet bi YouTubeê Şêrwan Zêbarî. Bi navê Xwedê mezin û dilovan, saxlemiyete di heyva Remezana pîroz de rêberek bo rojîgirtina saxlem. Navê pertûkê Saxlemiyete di heyva Remezana pîroz de. Nivîser Doktor Ednan Salih Akreyî, Pêdoçûna zimanî Hêriş Kemal Rêkanî, Dîzayn Ferset Zubêr, Mafê çapê di parastîne bo nivîserî. Di vê pertûkê de çendîn babetên giring li dor saxlemiya rojîgirî bi xwe ve digirît. Mifayên saxlemiyên rojîgirtinê û ziyanên wê, zalbûn li ser arîşa têhnatiyê û birsîbûnê, bêhna nexweşiya devî, hokar û çareserî, xwarinên dost û xwarinên neyarên rojîgirî, rojîgirtin û nexweşên nesaxiyên dirêjxayen, têkçûna nivistinê û rêkên çareseriyê, arîşên bersûciyê û zikbelbûnê û qebziyê, ser êşana Remezanê, hokar û xweparastin, rojîgirtina dûgiyanê û zarokî û çendîn babetên dîke. Naverok, babet, laper, pêşgotin, lapere çwar, guhrînên feslecî li demê rojiyê de, lapera heşt, mifayên saxlemiyên rojîgirtinê, Lapera 10, Ziyanên rojîgirtinê, lapera 12, Xwarinên dost û xwarinên neyar bo rojîgirî, lapera 14, Arîşa têhnîbûnê, lapera 18, Arîşa birsîbûnê, lapera 20, Arîşa êşana meîdeyî, lapera 22, Arîşa xazatên zikî, lapera 24, Arîşa Bêhêziyê û gêjbûnê, lapera 26, Arîşa ser êşanê, lapera 28, Arîşa bêhna nexweş ya devî, lapera 30, Arîşa qebziyê, lapera 32, Arîşa qelewiyê, lapera 34, Arîşa bersojiyê, lapera 36, Arîşa têkçûna nivistinê, lapera 38, Rojîgirtin û nesaxên şekirê, lapera 42, Rojîgirtin û nesaxên fişara xwînê, lapere 44, nesaxên dilê û celta, lapere 46, nesaxên meîde û rîvîka û qolûnê, lapere 48, rojîgirtin û nesaxên reb û sîstemê henasê, lapere 50, nesaxên gulçîska û rojîgirtin, lapere 52, nesaxên kîmxwîniyê, lapere 54, dûgiyanî û afretên xwedan zarokên şîrxor, Lapera 56, Zarok û rojîgirtin Lapera 58, Werzişvan û rojîgirtin Lapera 60, Paşgotin Lapera 62, Jêder Lapera 64, Kurtiyek li dûr nivîserî Lapera 66. Pêşgotin, Rojîgirtin di heyva Remezana pîroz de tête hejmartin wek stîna sêyê ya ayînê pîrozê Îslamê û Pitirya musulmanan pêgiriyê pê dikin, wek erk û rêkek bo nizîkbûn û bi destveînana rezamandiya Xwedayê mezin. Di vê heyvê de hindek alozî û arîşên saxlemiyê zor caran diyar dibin ji ber gelek egeran. Demê dirêj yê rojîgirtinê bi taybetî di werzê havînê de, têhnîbûn û hişkbûn nexasme di rojanên keş û hewayê germ de, Dabiran ji wan keristên îdmanê çêdikin wek çayê û cigara. Nerîtên şaş yên xwarinê û vexwarinê bi taybetî li demê fitarê, têkçûna nivistinê. Lewma ev pertûka biçîk pêngavek e bo pitir agahbûnê ji wan arîşan û çawaniya xwe dûrêxistinê û çareseriyê bikarînana rêkên siruştî. Her çend e demê tu vê pertûkê dixwînî dê gelek xalên dûbarekirî bînî di rênmayiyan de. Bo arîşên saxlemiyên cuda cuda çunkî heman eger dibine egerên dirustbûna arîşên cuda cuda yên rojî girtinê. Her wisa min kurtiyek diyar kiriye sebaret mifayên saxlemiyên rojî girtinê eger bi şêwazekê dirust bihête girtin û da ku itrazgû bîn Min amaje bi ziyanên wê jî daye, bêguman her tiştekê Xwedê li ser bendeyên xwe fer û pêtivî kirîn mifadar in û merama me li vêrê bi ziyanan ew e ku hindek kawdan û rewşan de rojîgirtin dibête metirsî li ser saxlemî û jiyana mirovî ku di wî demî de jî Xwedê destûriya rojînegirtinê yên dayne wan kesan ku eve jî pêtivî babet û şirovên fiqhî ne. Ya me bes layenê saxlemiyê ye wek pisporiya me. û fiqihzanî jî girêdayî zanayên ayînî ye. Dîsan me behsê rolê rojîgirtinê kiriye li cem wan nesaxên ku nexweşiyên dirêjxayen heyîn, mîna zextê û şekirê û nesaxiyên dilî û gulçîska û heta dîmahiyê. Bi hêviya mifawergirtinê ji vê pertûkê û rojîgirtineka saxlem bo hewe dixwazim. Xwedayê mezin hemî rojî û kar û çakiyên me bo rezemendiya xwe bihijmêrît. Birayê hewe Doktor Ednan Salih Akreyî, Remezana 1437 ê Mişextî 2016 Zayînî. Beşê êkê. Di vî beşî de hindek babetên hemecûr dê biheskeyîn. Êk, Guhurînên feslecî di leşê rojîgirî de. Du, Mifayên saxlemiyên rojîgirtinê. Sê, Ziyanên saxlemiyên rojîgirtinê. Çuar, Xwarinên dost û xwarinên neyar bo rojîgirî. Guhurînên feslecî li demê rojiyê de. Ew guhurînên di leşê mirovê rojîgir de rît den dimînte li ser dirêjahiya demê rojîgirtinê. Bi şêwekê praktîkî leş dikevîte barê rojîgirtinê de piştî borîna heşt demjimêra û ji dûmahîk cemê xwarinê. Li wî demê ku rêvîk dûmahiyê bi prosa mêştina pêkhatên xwarinê ditînîtin. Di rewşa asayî de jêderê serekiyê bexşîna hêzê bi leşî glukoz e ku tête embarkirin di mêlak û masûlkan de. Li demê rojîgirtinê li destpêkê glukoz dihête bikarînan bo bexşîna hêzê lê li dûmahîka demê rojê çewrî anku dohnatî dibîte jêderê giring û bi tenê di haletên birsîbûna domdirêj leş dê dest havête sotina protînê wek eva rîdet li haletên birsatiyê anku mecaê û ev cûre rojîgirtine neye saxlem e û bi xweşhalî ve di ayînê îslamê de nehatiye danpêdankirin. Çunkî ev protîne ji masûlkan dihête wergirtin û sotin û leş pê lawaz dibît û bêhêz dibît. Lê çunkî rojîgirtina îslamê dest pê diket ji elindê anku siharê heta rojavabûnê, delîve tête dan ku hêza mirovî bizivirîte ve lê demên rojî şikandinê û bi tenê şekir û çewrî dihête bikarînan wek jêderê wûza leşî digel parastina protîna masûlkan. Lewma dibîte egerê hatine xwara çewriya leşî û kêmbûna senga leşî û her wisa hatine xwara fişara xwînê û kontrolkirina rêja şekirê di xwînê de û piştî çend rojekan hindek cûre hormon dihêne rêjtin bi taybetî endorfîn ku dibîte egerê hestkirina mirovî bi keyfxweşiyê û leşsaxiyê. Her wisa gulçîsik radibin bi karê ragirtina avê û xwêhên leşî nexasme sodyûm û potasyûmê Lê demê rojîgirtinê lewma dest ava zirav, mîzkirin, kêm dibît ji bo parastina leşî ji hişikbûnê cefaf. Mifayên saxlemiyên rojîgirtinê. Bêguman rojîgirtin sûdmend e bo saxlemiya mirovî. Wek pêxemberê xweştivî silavêt Xwedê li ser bin dibêjîtin, Somu tasuhu. Anku bi rojî bin dat saxlem bin. Ev e hindek ji mifayên rojîgirtinê ne bo saxlemiya te ku ji layê zanistê pizîşkî ve dan pê naye. Rojîgirtin derfetek e bo guherîna xaneyên leşî. Gelek vekolîna aşkira kiriye ku ragirtina xwarinê bo mawekê kurd dibîte sedemê nûbûneva xanên leşî bi giştî û yên sîstemê demarî bi taybetî. Ev e jî delîveka baş terxan diket bo leşî ku ji xaneyên kevin qurtal bibît û xaneyên nû bihêne cihên wan. Bilindbûna astê bergiriya leşî anku menae, çunkî hatiye dîtin ku rojîgirtin dibîte egerê nûbûneva xirokên spiyên xwînê ku dihêne niyasîn bi xanên sîstemê bergiriyê û labirina xirokên kevin û herwesa dirûstkirina protînên menaê, immunoglobulins. Pênc caran zêdetir e têne çêkirin ji layê mêlakê ve di demê rojîgirtinê de. Labirina jehrên leşî, detoxification, Prosa dûrêxistina bermayikên kîmyawiyên leşî berdewam rî det di nav leşê mirovî de. Ew jî bi rêka gelek endaman wek mêlakê û gulçîska û qolûnê û sîha û pêstî û rijênên lîmfawî. Belê bi taybetî li demê rojîgirtinê ev prose bihêztir dikevît. Çunkî leş pitir çewriyê bi kar tînîtin wek jêderê hêzê û di encam de tirşiyên çewriyên bermayikên kîmyawî di leşî de nahêlin. Zêdebûna astê şiyanên mêşkî, hişyarî, bîrkirin, hizirtîjiyê. Çunkî hinavên mirovî yê di bêhnvedanê de zorbey wê xwîna hinava bo mejiyê mirovî diçît û di encam de şiyanê di mejiyê mirovî bihêz dikevin. Lewma em dibînîn piştî têrxwarinê serê mirovî giran dibît û terkîz anku hizirtî jî lawaz dibît û xewa mirovî têt. Çunkî behra pitir xwîn ya bo hinava diçît. Têhnîbûnê jî mifayên xwe hene ku hormonek bi navê ADH dihête dirustkirin demê mirov têhnî dibît ku karê wê ew e ava leşî zîndanî biket û karê duyê zêdekirina jîratiyê û şiyanê di fêrbûnê û karakirina bîrdankê zakîr e. Kontrolkirina rêja şekirê û çewriyên xwînê û her wisa fişara xwînê eger nerîtên xelet yên fitarekirinê bihêne dûr êxistin. Ziyanên rojîgirtinê E bi rohnî dibêjim ku rojîgirtinê hindek ziyan hene demê reftarên xelet yên rojîbûn û fitarkirinê peyda dibin û ev cûre ziyane bi taybetî berçav dibin lê dev hindek tuxman wek dan emran, zarokan, afretên dûgiyan, yan şîrder û herwisa wan kesên nexweşiyên dirêjxayan hey wek şekrê û nesaxiyên dilê. Ev e hindek ziyan in. Êk hişkbûn anku cefaf. Çunkî li demê rojê leş berdewam av û xwehê ji dest didet bi rêka henasê û xwehdanê û mîzkirinê, Bi taybetî heke mirov baş nehête têndan berî rojîgirtinê. Çunkî li demê rojê leş berdewam av û xwehê ji dest didet bi rêka henasê û xwehdanê û mîzkirinê de, bi taybetî heke mirov baş nehête têndan berî rojîgirtinê. Li keş û hewayê germ û westiyana zêde û karkirin di germê de yan jî heke gulçîsik nikarin prosa jidestdana avê û xwehên leşî ragirît. Du. Arîşên heriskirinê, bersozjî û zikbelbûn û dirustbûna xazata û qebzî û êşana gedey itmişene teyva Remezanê de. Eve jî zivrî teve di pitiriya haletan de bo reftarên xelet wek nivistin li ser zikekê têr êk ser piştî paşîvê, kêm vexwarina avê, zêdexwarina şirînhaya û xwarinên tîj û tirşiyê û Her dîsan vexwarinên xazî û şerbetên destkird û kerestên kafayîn tê de û tijîkirina zikî li demê fitarkirinê, gîrokirina çûna tewaletê, kêmxwarina rîşalan û nebûna bizava leşî. Sê, Ser êşan, ku egerên wê gelek in. Li demê rojê çêdibît ji ber ragirtina vexwarina çayê bîtin, ragirtina cigarkêşanê, hişikbûnê, têkçûna nivistinê, yan jî ji ber kêmbûna rêça şekerê di xwînê de û li demê şevê di pitiriya haletan de ez zivrî teve bo zêde xwarinê û pirrkirina hinava ji xwarinê. Çar, Arîşên derûnî, bi taybetî torebûn û nemana heza şûlê û zî û westiyanê û egerên zêdebûna fişarên derûnî di Remezanê de ez zivrî teve bo hişikbûnê û birsîbûnê û kêmnivistinê û ragirtina kafayîn û cigarkêşanê. Pênc, Qelewî, pêtiviye mirov ed Remezanê de lawaz bibît. Çunkî li ciyatê sê demên xwarinê dikete du dem. Belê berûva jî vê çendê û bi mixabinî ve senga gelek kesan zêde dibît ed vê heyvê de. Ji ber zêdexwarinê li demê fitarê, xwarinên pir kalorî wek xwarinên çewr û goşt û şîrînahiya û her wisa ji ber kêmbûna bizava leşî û nemana werzişê û zêdenivistinê li dev hindek rojî giran. Şeş, Alozbûna biwarê saxlemiyê hindek nesaxên nexweşiyên domdirêj heyn. Bo nimûne nesaxên şekir hey edbît rojîgirtin bibîte egerê nekontrolkirina rêja şekirê, yan zor bilind bibît yan zêde bihête xwar. Nesaxên dilî çêdibît dûçarî celta dilî yan mêşkî bibin û heta dîmahiyê. Lewra ya baş ew e ev cûre nesaxe bi rojî nebin. Xwarinên dost û xwarinên neyar bo rojîgirî. Heyva Remezana pîroz derfetek e bo baştirkirina saxlemiyê. Belê heke rênmayên saxlemî nehêne cêbecêkirin, çêdibît kartêkirin ya berovajî bîtin û eva biryarê idet Aya Remezan dê saxlemiyê baştir ket yan xirabtir nek rojîgirtine bi xwe, belku ew xwarinên têne bikarînan li demê nerojiyê. Hindek xwarin yên hatîne niyasîn wek harîkarên baş û dost in bo rojîgirî nexasme di rojên dirêj de û li werzê germê de. Ya giring e ku xwarina mirovî gelek ya cewaz nebîtin ji rojanên dîke û divêt hemî tuxmên xwarinê tê de hebin. Û bi taybetî sewzewat, fêqî, karbohaydrat, proteîn, çewrî û şîremenî. Êk sewzewat, bi taybetî ew ên zengîn bi avê û asinî û vîtamîna wek xiyarî, tematê, xesê, filfila şîrîn, gêzer, keremî, kerefis, beqil, kodî heta dîmahiyê ku hindek jêderên pizîşkî dibêjin divê di nîva xwarina mirovî pêkhatî bîtin ji van sewzewata. Du, Fêqî. Dîsan fêqî jî bi hemî cûran ve yê zengîn bi avê û rîşalan û tijî vîtamîn û kanzayên bi mifa ne. Her çend e divêtin zêderewî di xwarina wê de nehête kirin çunkî rêja şekirê di fêqî de ya zûr e. Bo nimûne şiftî, kundur, kêwî, pirteqal, sêv, hulîk, gêlas, mişmije, xûx, tirî, qesib, hijîr heta dûmahiyê. Sê. Karbohaydratên aloz ku hêdî hêdî wûzê dibexşin bi leşî li demjimêrên rojîgirtinê de û karbohaydratên aloz dimişene di nav danewêla anku denka û tuvan de wek genmê tewaw, cehî, şûfan, birincê nespîkirî, maş, savar, arê sivî, nîsek, baqilk û danequtê. Çar, Çewriyên baş. Evên di nav masiyê û pitiriya xwarinên deryayê de hey. Her wisa di zeytûn û çewriya zeytîna de hey û her dîsan di çerezata de hey nexwasme gîz, bahîf û fisteq. Ev çewriye ji bilî wê hindê ku jêderekê baş in bo omega sê eva saxlem bo pitiriya endamên leşî. Jêderekê baş e bo dana hêzê bo leşê rojîgirî. 5. Protîn, mîna goştê sor û mirîşkê û masiyê û paqlemeniya, fasulî, baqilik, nûk, şîremeniya, mast, penîr, şîr û spîlka hêlkê. Lê hindek xwarin hene ed neyar in û ne baş in bo rojîgirî. Êk, Xwarinên zêde hatine sorkirin anku gelek hatine qelandin. Du, xwarinên gelek çewr, pitatên qelandî, bacana reş û tematên qelandî, lefên tijî mayonîz, goştên tijî çewrî, fînger heta dîmahiyê. Sê, karbohaydratên sade, wek pêkhatên arê sifir, birincê spî, Şekir û şirînahî şerbetên destkird çunkî ev cûre karbohîdrate zû têne mêştin û kartêkirina wan bo dana hêzê gelek nakêşît û her wisa dibîte egerê lawazbûna bizava rêvîkan û qebiziyê. Çar, Vexwarinên gazî bi hemî cûran ve. Pênc, Kerestên kafaynê. Çaya reş, qehwe, nîskafî, kapuçîno. Şeş, Turşî û mixelera sûr û zeytûnên sûr ku hesta têhnatiyê zêde dikin. Arîşa têhnîbûnê Yek ji arîşên here mezin yên rojîgirtinê di heyva Remezana pîroz de têhnîbûn e û bi taybetî li van salan ku Remezan ketiye di nav germa havînê de. Ev e hindek rênmayî ne bo kêmkirina vê arîşê. Xwe parêze ji wan xwarinên hesta têhnatiyê zêdetir dikin û bi taybetî demê paşîvê, wek turşî û xwarinên tîj û dijwar û herwisa xwarinên swîr, hindî bişey xoyê bikar neîne û li ciyatê wê lîmoyê bikar bîne bi taybetî bo zelata. Xwe dûr bêxe ji şerbetên destkird, çunkî rêjeka zor ya şekirê tê de ye û têhnatiyê zêde diket. Elçîna wan şerbetên suriştî bi kar bîne û her wisa xwe dûr bixe ji vexwarinên xazî û gelek xwarina şirînahiya demê fitarê. Vexwarina avê dem bo demî bi şêweyekê kêm û berdewam di navbera fitarê û demê siharê. Lê nerîtê vexwarina aveka zor pêşî mela bangdanê ya xelet e û çi mifayî nagehînte te bo têhn şikandinê. Her wisa vexwarina ava bestî, cemidî, bi taybetî demê fitarê ya ziyanbexş e çunkî demarên xwînê li dîwarê gedey tesik diket û nahêlît xwarin bihête mêştin û heriskirin. Hewl bide wan xwarina bixwî ku yê zengîn bi avê û fayberan bi taybetî sewzewatê wek xiyar, xes, filfila şîrîn, tivir, kerefis, temate, gêzer û fêqî wek Şiftî, gundur, tirî, pirteqal, hulîk, firawle, tîşembî, gêlas. Ev cûre xwarine gelek itmînin di nav hinavan de. Kêmvexwarina kafayînê wek qehwe û nîskafe û çaya reş bi taybetî li demê paşîvê, çunkî mîzkirinê zêde dikin û di encam de kêmbûna ava leşî û hişikbûnê cefaf aloztir dikin. û dê şey li ciyatî çaya reş çaya kesk bikar bînî ku hesta têhnatiyê kêmtir diket. Xweşmandîbûna zêde û werzişên tund û manevê li ber tîşka hitavê dûr bixe hindî bişey. Rojane serê xwe bi ava tazî bişû, eve jî dê leşê te fêniktir ket û demarên xwînê yên pêstî tesik diket û di encam de nahêlîtin av ji leşê te derkevîtin. Arîşa birsîbûnê. Dîsan birsîbûn arîşek e nexwasme di rojên dirêjên Remezanê de û bi taybetî li rojên destpêkê. Ji bo zalbûn li ser vê giriftê van pêngava bigire ber. Ji xûla hestiyara birsîbûnê yê haydar be. Piştî borîna çar demjimêra ji dimahîk demê xwarinê gedeyê mirovî valat bîtin û hesta birsê dest pê diket. Ne ji ber pêtiviya leşî bo xwarinê, Belku ji ber rahatina gedey ku xwarineka dî divêtin li dîv da bihêt û bi taybetî rojîgir hest pê diketin berî nîvro, lê piştî hingî bi sanahîtir lê dihêtin û roj li dîv rojê ev heste kêmtir dibît û xûla duyê ya birsê ser hel didet piştî borîna 18 demjimêran ji dumahîk dem ku hesta birsê digehîte gupîtkê û heza rojî şikandinê dibîte rastî. Nexwasme bi wan kesên paşîvê nexwin. Lewma demê paşîvê yê giring e û hindî bişêy gîr û bikey baş e. Li demê paşîvê bi taybetî meîdey gelek tijî neke bi xwarinê yan avê çunkî dibîte egerê rakêşana gedey û mezinbûna vî endamî û piştî valabûnê zûtir rojîgir dê hest bi birsîbûnê ketin. Ev e jî ber û va jî wê hizra berbilav e ku çend xwarinê pitir bixwî dê pitir xoragir bî li demê rojîgirtinê. Lewra dibêjîn mam nawend bixwe. Xwarinên zengîn bi protîn û çewriyên baş û karbohîdratên aloz bikar bîne ku hêdîtir têne mêştin di rêvîkan de û kaloriyên wan zêdetir in û pitir berhingariya birsê dikin. Wek goştê bêçewrî û mirîşk û masî û spîlka hêlkê û şîremenî û şûfan û baqilk û fasolî û nûk û gîz û bahîv û nanê reş û hindek cûrên fêqî wek hijîr û qesp û mûz û tirî û sêva. Xweş xwarinên tijî şekir û xwarinên sîr û tîj dijwar dûr bêxe ku hesta birsê zêde dikin. Her wisa xwarinên qelandî û zêde vexwarina kerestên kafaynê, nexwasme qehwe. Bin ve bi nivistineka baş û kwîr. Lê divêtin bizanî ku zêde nivistin û kêm nivistin ne dibaş in û ya hatiye dîtin ku nivistina heft demjimêra hesta birsê kêmtir diket. Demê hesta birsê peyda dibît xwe bi karên dîtir ve mijîl bike. Bo nimûne arezûyên tu hejê dikey û rêveçûn û werzişên sivik ku hatiye dîtin ev kare hestiyara birsê nahêlin berovo jî wê bawera şaş ku digot nabît biçe ji derve da ku mandî nebî û bergiriya rojîgirtinê bigirî. Hindek rênmayên nî ku dûmahîk lêkolîna diyar kirîne bo beringariya birsîbûnê. Henasedana hêdî û kûr, et-teneffusul emîq, rûniştinên hizir têdakirinê, celesat teemmul, guhdarîkirina muzîka nerm û hêdî, berovajî muzîka rock anku saxib ku hestiyara birsê zêde diketin. Rengê şîn vê hestê kêm diket, berovajî rengê zer û sor ku hesta birsîbûnê aloztir dikin. Sehkirina wênên xwarinê yan bernamên çêkirina xwarinan rojîgir dê hest bi têrbûnê ketin nek birsê wek ya berbilav ev hizre. Arîşa êşana meîdey. Êşana gedey bi du şêwaza mirovî digirîtin di heyva Remezanê de. Ya yekê êşanên birsê li demê rojîgirtinê û ya duwê piştî fitarê nexasme demê mirov xwarineka zêde dixwt, bi lez dixwt, piştî xwarinê êkser binvîtin yan xwarinên zengîn bi duhnatiyê û tirşiya bi kar bînîtin. Her wisa keresên kafayîn tê de û şerbetên destkir ji egerên dîke ne. Di van rêka dê şêx û ji vê arîşê biparêzî yan jî kêm key. Pûytedaneka pitir bi paqijiyê, ji ber ku egerê serekê qerhê bakteriyayeke bi navê Helicobacter pylori ku dihête veguhastin bi rêka pîsatiyê û xwarin û vexwarinê. Ragirtina cigarkêşanê. Cigare fakterekê here metirsîdar e ji bo zêdebûna tirşiyên gedeyê û têkdana dîwarê wê. Nekarînana dermanên ziyanbexiş bi gedeyê, bi taybetî hebên tenakirina êşê, misekin, wek profîn û voltarîn û aspirîn heta dîmahiyê. Xweparastin û zû çareserkirina fişarên derûnî, tirs û xem û ecizî û heta dîmahiyê. Kêmkirina xwarin û vexwarinên ziyanê digehîne gedey, wek xwarinên çewr û qelandî û şirînahiya, her wisa zêde vexwarina kafaînê, çaya reş û qehwe û nîskafê û şerbetên destkird û vexwarinên xazî. Xwarinê hêdî bixwe bi hişyarî, beramber televîzyonê nexwe û baş bicî û Li ser zikê têr êkser nem ve, nexwasme piştî paşîvê. Cemên xwarinê di navbera şîvê û paşîvê bila pitir bin, belê bira wê kêmtir bîtin. Kêmxûrê berdewamxûr be. Berî niha wesa dihate hizirkirin ku tîjî û dijwarî ziyanê digehîne gedey, lê heta nûke ev qiseye nehatiye piştrastkirin di zanistê nûjdarî de. Eger van pêngavan fayde nekir dê şey rojiya negirî, lê ya giring e êkem car seredana nûjdarê taybetmend bikey û ew biryarê bidet. Arîşa xazatên zikî. Arîşa zikbelbûnê û xazata êke ji here arîşên bêzarker bo rojîgirî ku dirist dibît ji encamê xirvebûna xazata di nav gede û rêvîkan de û rêkên siruştî bûne mana vê giriftê eve ne. Xwarina fitarê bilez nexwe û li ser êk cemê xwe nexwe. Zêdey pêtiviya xwe ji xwarinê nexwe, hewl de zikê xwe tijî nekey. Xwarinê baş bicî û pariyêt biçîk çêke, çunkî êk ji egeran çûna hewayekê zûr e bo nav hinava ji encamê lezatiya daîrana xwarinê û baş necûyîna pariyê xwarinê. Ava germ û zûr vexwe, herwisa şerbetên siruştî yên tênşîr vexwe. Û xwe dûr bêxe ji vexwarina ava tazî û vexwarinên dîke yên bestî cemidî. Li cihê sewzewatên xav sewzewatên lênayî anku kelandî bi kar bîne û ya baş ew e bihêne tîvilkirin anku spîkirin. Xwe dûr bêxe ji wan nerîtên vê arîşê zêde dikin, mîna cigarkêşanê û benîştcûyînê bo demekê dirêj, çunkî hewayekê zêde diçîte hinava digel dûkêla cigarê û benîştî, her wisa rûniştin beramberî televzûnê bo mawên dirêj. Rêveçûn bo mawên nîv saetê bi kêmî ve, lê divêtin piştî borîna du sê saetan bît, Ji demê fitarê. Hindek xwarin û giçûgiyan berniyaz bû çareseriya xazata bi kar bîne. Ava pîngî, çaya babûnc û yanson, zencebîl, ava lîmûyê, hêl û darçîn, tovê hewînc, sîr, xela sêvê, kurkim, kerefis, ferawle, ava gîzahindê. Arîşa bêhêziyê û gêjbûnê. Êk ji arîşên dîke bo rojîgirî bêhêzî û zîmandîbûn û gêjbûn e. Ev e jî zivirî teve bo gelek egeran. Hişikbûn û nemana ava leşî. Kêmbûna rêja şekirê di xwînê de, bi taybetî demê mirov gelek karbohaydrata li cemê paşîvê dixwit, çunkî şekir wuza serekî ya mêşkî ye. Têkçûna xewê yan jî kêmnivistin, bi taybetî nivistina bi şev. Belê gêjbûn li piştî fitarê zivrîte ve bo zêde xwarinê ku bîte egerê zêdebûna nehengav ya rêja şekirê di xwînê de û Di encam de rijîna hormonê ensûlînê ku radbît bi karê înana xwara vê şekira zêde, ev ca şekir di xwînê de zêde tête xwar û bêtaqetiyê peyda diket. Û bi van rênmayan xwe ji vê giriftê dûr bêxe. Xwe ji nivistinê bêbehr neke û heke bişêy niqirûskên piştî nîvro ji dest xwe nede. Di navbera fitarê û paşîvê aveka baş vexwe. Xwiştîşka hetavê biparêze hindî bişey di rojên havînê de. Her wisa nehêle xwedana zêde te bigirît û leşê te yê tezî bîtin bi rêka serşûştinê bi ava tezî. Demê paşîvê bixwe belê dûr ji karbohaydratên asan û bi taybetî şirînahiya. Rojiya xwe bi çend qesbeka û avê bişkêne û li dîv de hindek zelata û şorba û bila cemê serekî piştî navbirekê bîtin anku xwarinên xwe dabeş bike bo çend demekên biçûk. Wan xwarina bixwe ewên bo demekê dirêj id rîvîkan de idmînin, wek karbohîdratên aloz û protîn û çewriyên saxlem, id babetê arîşa birsîbûnê hatiye behskirin. Herwisa vîtamînên cûrawcûr û bi taybetî fêqî. Arîşa serêşanê. Serêşan li demê rojîgirtinê peyda dibîtin ji encamê. Kêmbûna rêja şekirê di xwînê de, eva bû mêşkî diçîtin ji egerê rawestiyanê ji xwarina kerestên şîrîn ewên dibine hander bo berhemînana hêzê. Ji encamê ragirtina cigarkêşanê bi roj li dev cigarkêşa çunkî nîkotîn xwegiriyê peyda diket. Ragirtina vexwarina çayê û qehwê bi roj ku kerestê kafaînê di nav de heye û kartêkirinê li kuendamê demaran diketin û îdmanê dirust diket. Kêmnevistin û gelek mana pêş televîzyonê ve heta direngî şev. Egerê ser êşana piştî fitarê ew e ku mirov gelek xwarinê li ser êk bixwit ku dibîte hokarê kêmçûna xwînê bo mejî ji ber ku behra pitir xwîn bo hinava çîtin piştî xwarinê. Rêkên xweparastinê jî ev e ne. Direngkirina cemê paşîvê. Baş nivistin bi şev û herwisa nivistina piştî nîvro eger derfet hebîtin. Kêmkirina dîtina televîzyonê û kêmkarînana amirên mobaylê û ipad û laptopî. Kêmkirina kafaînê, bi taybetî vexwarina çayê çend rojeka berî Remezanê û hewl bide li ciyatî çaya reş çaya kesk bikar bînî, çunkî çaya kesk nahêlîtin tûşî îdmanê bibî, ev ca nabîte egerê ser êşanê demê dihête ragirtin. Her wisa hewl bide cigara jî bihêlî yan kêm bikey çend rojeka berî destpêkirina vê mehê. Gelek vexwarina avê û zêde xwarina sewzewatî û fêqî bi şev. Bikarînana vîtamîn B çi wek hebik bin yan jî xwarinên zengîn bi vê vîtamînê. Demên bêhvedanê bi xwe peyda bike bi roj. Arîşa bêhna nexweşiya devî. Yek ji tiştên Remezanê bo mirovê rojîgir dibîte cihê nexweşiyê û bêhna devî ye. Û gelek caran mirov hest bi nexweşiyê diket demê kesek xwe ji mirovî dûr diket ji ber bêhna devê mirovî. Hokar jî ev e ne. Kêmbûna rêja şilemeniyên leşî anku hişikbûn ji egerê nexwarin û vexwarinê û di encam de derkeftina bakteryayên nehewaî û ev bakteryaye aktîv dibin li demê rojiyê ji egerê kêm derkeftina şilatiya bin ezmanî û Nevexwarina tiştên rûn. Arîşên dev û didana û gewriyê, wek pîtenedan bi paqijiya dev û didana, hewdanên piyên didana û lewzetêna, maneva xwarinê di navbera didanan, kirmîbûna didana, kulkên devê û ezmanî. Dihête hizirkirin bi şaşî ve. Ku arîşên hinava wek hewdanên gedeyî û duwanzdegirê û bersojî û qerha gedeyî egerên giring in bo bêhna nexweş. Belê eve ya xelet e û bi tenê êk bo dul sedê dibîte eger li dev mirovên dinalînin ji vê giriftê. Ji bo kêmkirina vê arîşê ya fere em pêgiriyê bi van xalan bikeyn. Zêde vexwarina avê bi şev bi berdewamî di navbera şîvê û paşîvan de. Her wisa xwarinên rohin li demê fitarê bixwe da ku şilatiya li bin ezmanî kêm nebît. Xwarina fêqê û keskatiyê ji ber ku ew zivroka xwînê aktîv diket. Xwarinên sivik li demê paşîvê bixwe. Baş pakijkirina didana bi rêka bikarînana firçe û mecîna didana bi kêmî ve rojê du cara bi taybetî piştî fitarê û paşîvê. Her wisa paqijkirina navbera didana da ku xwarin nemînît di ber re, ji ber ku dibine eger bo derkeftina bakteryayên nehewaî, ew jî bi rêka dava armîşî, belê darkê didanî bo vê meremê ne dibaş in. Paqijkirina ezmanî bi rêka bikarînana rendê taybet yê ezmanî, çunkî ezman yê berpirs e ji 80 90 sadê ji bêhnnexweşiya devî. Bikarînana xerxerên devî lê bi mercekî madên kuhûlî tê de nebin çunkî kuhûl zêdetir devî hişik dike. Seredana nûjdarê dev û didana bo çareseriya arîşên kirmîbûna didana û hewdanên piyên didana û her arîşeka dîtir. Arîşa qebziyê ji arîşên diyên rojîgira qebzî ye. Ku tête pênasekirin bê kêmbûna. Çûna dest avê bû kêmtir ji sê caran di heftiyê de, yan jî heke pîsatî req bibît û hişk bibît û zor cara dibîte sedemê dirustbûna şeqbûna cihê dest ava stîr û bawesîrê. Egerên wê jî ev e ne, kêmvexwarina avê ku dibîte hokarê hişkbûna pîsatiya mirovî, guherîna nehengav ya cûrê xwarinê û demên wê di vê mehê de. Kêmvexwarina rîşalan, sewzewat, fêqî, dinkên tewaw wek pêkhatên genmê siv û cehî û paqlemenî û heta dîmahiyê. Kêmbûna bizava leşî û bi taybetî zêde rûniştina beramber televzûnê û her wisa nivistin bo mawên dirêj. Gîrokirina çûna tewalêtê li demê hatina hestiyara dest ava swîr. Rênmayî bo xweparastinê yan çareseriya vê arîşê evên xwarê ne. Kêmkirina xwarinên dubarekirî anku ewên çend cara dihêne duristkirin, bi taybetî xwarinên çewr û qelandî û li ciyatî wan xwarinên şilemenî û şorba bikar bîne. Zêdexwarina rîşalan anku xwarinên zengîn bi madên fayberî wek zilata û sewzewatî bi hemû cûran û denkên tewa û pêkhatên genmê siv û cehî û paqlemenî û maş û nîsk û danqût û şûfan. Vexwarina aveka zêde li demên navbera fitarê û paşîvê de bi kêmî ve du lîtra. Anku leşê te divêt her dem yê tihindayî bimînît û yek ji nîşanên tihindanê ew e ku divêtin mîz ya zalal bîtin û wek rengê avê bîtin. Divêt leşê rojîgirî mîna mehên dîke yên salê bimînît aktîv û bizava rojane ya giring e bo arîşa qebziyê nexwasme rêveçûn û werzişên dî yên sivik. Xwe dîr bêxe ji zêdexwarina şirînahiya û şerbetên destkird û qehwe û vexwarinên xazî û pêkhatên şîremeniyê. Xwarinên zengîn bi vîtamîn B bi kar bîne eva harîkar di karakirina rêvîkan de bo zanîn pitiriya cûrên fêqî û hingvîn jêderên baş in bo vê vîtamînê. Dabeşkirina xwarinê bo cemên biçîk û xwe dûr bêxe ji nerîtê xwarina bi lez. Bikarînana hebkên milîn divê dûmahîk çareser bît û pêwîst e li jêr çavdêriya nûjdarî de bîtin. Arîşa qelewiyê. Rojîbûn derfet e bi wan kesên kêşa leşê wan ya zêde û dişên bi rêka rojîbûnê kêşa leşê xwe sivik bikin û xwe zeîf bikin. Belê ya seyr ew e ku gelek mirov qelew dibin di vê heyva pîroz de, her çende cemên xwarinê kêmtir in. Pisporên saxlemiya mirovî çend rêk û şîret diyar kirîne da ku rojîgir mifay bi xwe jê werbigirin û û senga leşê wan zêde nebîtin û qelew nebin û ji wanan li demê fitarê xwarinê navincî bixwe êkser dest bi xwarina cemê serekî neke belkû bi xwarinên sivik dest pê bike xurmê, sûp, Nîsek zelat e. Wan xwarina bixwe yên sanahî têne heriskirin. Behra pitir wan xwarina bixwe yên rûn anku şil. Pêkolê bike her çûne bîtin du litrên avê vexwî. Fêqî û keskatî, zerzewatî, baş bixwe. Nexwastme zelatên sewzewatî digel demê fitarê. Şîremeniyên bê çewrî duhun bi kar bîne. Hêdî xwarinê bixwe baş vecî û digel xêzana xwe xwarinê bixwe. Çaya kesik li ciyatê çaya reş vexwe. Şirînahî û şerbetên destkird û vexwarinên xazî pir in ji kaloriya, xwe jê dûr bêxe. Xwe parêze ji xwarinên sorkirî, li ciyatê xwarinên kelandî û bijartî bi kar bîne. Piştî xwarina fitarê bi du sê saeta werzişeka sivik bike û Rêveçûna bi piyan bo mayê nîv demjimêrê baştirîn kar e. Her wisa encamdana werzişa sivik û rêveçûna êvariyan, bi taybetî berî fitarê, dê bîte sedemê sotina kaloriyên zêde û lawazbûnê. Xwedîr bêxe ji wan reftarên dibine egerê qelewiyê. Wek nivistina zor û zêde rûniştin beramberî televzûnê yan laptopê yan xwarinên beranî, cibs, çerezat, ayskirîm, vexwarinên xazî û şerbetên destkird heta dîmahiyê. Arîşa bersojiyê. Ev arîşe jî peyda dibît di vê mehê de. Hindek cara bi şev ji ber zêde xwarinê li demê fitarê, lezatiya xwarinê, xwarinên tirş û bi dihûn û zêde qelandî û zêde vexwarina kerestên kafaynê û vexwarinên xazî û cigara, her wisa li demê rojiyê hindek cara berçav dibît û egera serekî dizivirîte ve bo nivistina êkser piştî cemê paşîvê. Rênmayiyên giring bo xwe dûrêxistinê ji vê arîşê ev e ne. Xwarinên sivik bixwe li demê paşîvê anku wek wan xwarinên tu li demê têştê dixwî û xwe ji xwarinên qelandê û çewriyê biparêze. Nenve û zikê te yê pir ji xwarinê bi kêmî ve bo mawê demjimêrekê piştî demê paşîvê. Divê kêm kême xwarinê bixwî piştî fitarê, kêmxûrê berdewamxûr be. Û divê bi hêwaşî bixwî û baş bijî. Xwe ji wan xwarinên ku bersojiyê peyda dikin dûr bêxe yan jî kêmtir bike, wek çewiriyê, xwarinên qelandî, goştê sor, çeng û ranên mirîşkê, şerbetên lîmû û pirteqala, sas û keçep, xwarinên tîj, Çokolêt û vexwarinên kafeîn tê de wek qehwe û nîskafe û kola. Ragirtina cigarekêşanê û nergîlê. Bikarneînana qayşên tund û şidyayê û cilkên gelek teng ku fişareka zêde têxine ser zikî. Kêmkirina kêşa leşî. Ji ber ku qelewî samamê di navbera gedey û sorincikê zeîf diket. Bilindkirina astê serî li demê nivistinê de bi rêka karînana pitir ji balîfkekê yan jî bilindkirina serê textî. Arîşa têkçûna nivistinê. Her li destpêka heyva Remezanê gelek xelk dinalin ji arîşa kêm nivistinê û bi taybetî bêbehr dibin ji nivistina bi şev û ji ber egerên cûra û cûr. Demê kurt yê şevê di werzê havînê de ku çi delî venamînin bo nivistina bi şev ji ber nêzîkiya demê paşîvê. Erkên ruhanî, şevnivêj, terawîh, saxkirina şevên bi qedir. Demê karkirinê dibîte bi şev. Li ciyatê rojê li cem hindek karkera û kasibkara ji ber germatiya rojê. Mana li ber zincîre û bernamên televzûnê heta direngî şev. Yan hema bi tenê ya bîye adet li dev hindek kesan ku bimînin hişyar heta spêdê. Lê hindekîn dîke berûva jî vê çendê arîşa zêdenivistinê heye bi taybetî wan kesên ku pêkar in. Û lewaneye demê rojê hemiyê dinivistî bin û bi tenê nizîkî êvarî hişyar bibin ji bo derbazkirina demê rojê da ku hest bi birsiyatiyê û têhnatiyê nekin. Çend rênmayiyek hene ji bo baştirkirina nivistinê di vê mehê de. Bizavê bike nivistina bi şev ji dest xwe nedeyî, tenanet yek demjimêr jî bîtin her baş e. Xwarinên giran nexwe, direngî şev û hindî bişey li demê paşîvê xwarinên sivik bixwe anku xwarinên wekî cemê têştê. Maneva li ber şaşên televzûnê û laptopê û mobayla çavan madî diken û nahêlin xew bihêt. Direngî şev nemîne li ber van amêra. Nivistina piştî nîvro ya giring e bo rojîgiran, belê zêderewî tê de nehête kirin. Vexwarina pertûkên mifadar yan guhdarîkirina Qur'ana pîroz, dengên suriştî, muzîka nerm berî nivistinê di kar tê kerin. Xweşîştin bi ava germ û çewirkirina leşî bi hindek cûre duhnatiya. Xwarin û vexwarinên harîkar bo nivistinê bi kar bîne, çaya kesik, şîremenî, tûfkû, mukeserat. Gîz, bahîv, fisteq, hingvîn, hêlik, mûz, fêqiyên rengtarî wek tiriyê reş, gêlas, hulîk, çunkî rêjeka zor ya mîlatonînê tê de ye evarê xweşker bo nivistinê. Xwarin û vexwarinên neyar û hevdij bo nivistinê binyase. Xwarinên dohnî, turşî û tîjatî, cigare û nergîle, qehwe, çaya reş, kola, vexwarinên hêzê, çoklêt. Werzişeka sivik rojane te hebîtin, belê ne li nêzîk bo demê nivistinê. Pêgiriyê bê xişteka nivistinê bike ku her roj di heman dem de binvî û ji xew hestî tenanet li rojên bêhnvedanê jî. Bikarneînana wan dermanên xewê gîro dikin di şevê de. Jîngeheke aram bixwe çêke berî binvî. Dîrêxistina dengên bilind, rûnhayên zeq, televizyon, laptop, Textên nexweş, her wisa bila keş û hewayê jûrê yê tazî bîtin pîçek. Xwe bide tîşka heta vê rojane bo mayê nîv demjimêrê. Ev kare dê xewê asantir lêket bi şev. Beşê 3. Li vê beşî dê behsê rolê rojîgirtinê û rênmayên saxlemî keyn li cem kesanên rewşên taybet. Nesaxên şekirê, nesaxên fişara xwînê, Nesaxên dilî, nesaxên meîde û rîvîka û qolûnê, nesaxên reb û sîstemê henasê, nesaxên gulçîska, nesaxên kêmxwîniyê, Dugiyanî û afretên xwedan zarokên şîrxor, zarok û rojîgirtin, werzişvan û rojîgirtin. Rojîgirtin û nesaxên şekirê. Piştî xwarinê rêja şekirê di xwînî de bilind dibît û di encam de hormonê ensûlînê dihête rijîn ji layê penkriyasê ve ji bo kontrolkirina vê şekira zêde. Belê li demê rojîgirtinê de rêja şekirê di xwînî de dihête xwar eve jî dibîte egerê rawestana hormonê navbirî. Mîkanîzmeke ku çêdibît ya baş bît bo mirovê asayî, belê ne bo nesaxê şekir hey. Nesaxên şekir hey yêt hatîne destûrdan ji layê şer'î ve ku bi rojî nebin ji ber van egerên xwarê. Êk, li demê rojîgirtinê serbarkên nexweşiya şekirê bi şêwekê berçav serhelden di Remezanê de, û ji wana hatine xwara şekirê di xwînê de, bilindbûneka berçav ya şekirî, tirişbûna xwînê di encamê zêdebûna rêja şekirê û arîşa hişikbûnê bi taybetî di werzên germ û rojên dirêj de. Du, Li demê fitarkirinê û piştî xwarineka zor, Rêja şekirê bi şêwekê nakaw bilind bîtin di xwînê de û ensûlîn nikarît bi karê xwe re bibît ji bo kontrolkirina vê şekira zor. Sê, Nesaxê şekir hey nikarît dermanên xwe werbigirîtin bi şêweyekê durust di Remezanê de, bi taybetî ewên rojê du sê cur'ên dermanî werdigirin. Her çend e hindek nesax itişên bi rojî bibin û bi taybetî ewên itijiyekê direng de tûşî vê nesaxiyê bûyîn û şekira wan dihête kontrolkirin bi rêka parêzî bêy bikarînana dermanî, belê divêtin li jêr hindek rênmayan bît. Divêt xwe newestînîtin it rojê de û neçîte ber tişka heta vê. Cemên biçûk bixotin lê demê fitarkirinê û cemê paşîvê ji bîr neketin. Xwe dûr bêxîtin ji xwarinên çewr û şirînahiya û şerbetên destkird. Eger şekira wî hate xwar yan bilind bû li demê rojîgirtinê yan dûçarî serbarka bû divêtin rojiya xwe bişkênît. Belê zorbey nesax neşên rojî bibin nexwasme ewên ev saloxên xwarê heyn. Nesaxên bi zarokînî yan di jê gencatiyê de berî 30 saliyê tûşî şekirê bûyîn. Nesaxên derzîkên ensûlînê werdigirin yan rojê du caran yan pitir hebkên şekirê bi kar diînin. Nesaxên şekira wan ne ya bine cih bîtin bo nimûne gelek bilind bibît yan gelek bihête xwar di heman roj de. Nesaxên tûşî serbarka bûyîn wek piyê şekirê, qedeme sukerî, lewazbûna gulçîska, têkçûna dîtina çava, tirşbûna xwînê, heta dîmahiyê. Jinên dûgiyan ewên nesaxiya şekirê heyî. Rojîgirtin û nesaxên fişara xwînê, daxit. Li dîv gelek vekolînan rojîgirtin delîveke bo înanexwara fişara xwînê. Yek ji wana li welatê Tirkiye hatiye encamdan û aşkera bûye ku di heyva Remezana pêrûz de fişara xwînê ji her du cûran, ya serî anku saystolîk ya xwarê anku diaystolîk hatiye xwar li demê rojîgirtinê de û her wisa bi şev. Belê ev hatnexware ne gelek bû ku bibîte egerê guherîna çareseriyê yan wazhênanê li dermanên fişara xwînê. Zêdebarî hatnexwara rêja çewiriyê di xwînê de ku hokarekî diyê harîkare bo nesaxên navbirî. Lewma bi wan nesaxên ku fişara xwîna wan ya bilind bi şêweyekî kêm yan navincî dêşên bi rojî bin û bi taybetî bo nesaxên qelew rojîgirtin ya bi mifa ye. Belê divêtin çawaniya bikarînana dermanên zextê digel nûjdarê taybetmendê xwe gengeşe bikin berî destpêka heyva Remezanê. Çunkî hindek derman divêt li demê fitarê bihêne wergirtin. Bo nimûne ew hebkên ku kirdara mîzê zêde dikin û hindekîn dîke divêt li demê paşîvê bihêne wergirtin. Lê çend nesaxek neşên bi rojî bibin û çêdibît rojî girtin ya bi ziyan bît bo wan. Êk, ewên fişara xwîna wan gelek ya bilind û bi sanahî nahête kontrolkirin. Du, Ew kesên pêtivî pitir ji du cur'ên dermanî dibin ji bo kontrolkirina fişara wan. Sê, Ew kesên nesaxiyên dilî heyn zêdebarî zextê. Çar, Jinên dûgiyan û nesaxiya zextê hey. Nesaxiyên dilî û celta. Pitiriya zanayên biwarê saxlemiyê û her wisa deqên şer'î rêkeftîne digel wê hindê ku nabît nesaxên dilî bi rojî bibin nexwasme. Ewên ku celta nî girtî bîtin id mawê kêmtir ji salekê, ev ca ya mêşkî bîtin yan ya dilî. Nesaxên zebha sîngî ne ya binecê, xeyr musteqir. Lawaziya dilî, eciz qelbî, Nesaxên ku nî qestere yan neştergeriya dilê encam day. Nesaxên pêtivî gelek dermanên mîsîner, muderrir, dibin. Nesaxên dilê û dogiyan bîtin. Çunkî nesaxên dilê bi gelek rêka çêdibît ziyanê bibînin ji rojîgirtinê. Eva dibîte sedemê hişikbûnê û têrbûna xwînê û di encam de rêja alozbûna biwarê saxlemiya wan û metirsiya dûbarebûneva celta zêde dibîtin. Her wisa nesax neşêtin bi şêweyekê durust dermanên xwe werbigirîtin û cemên zor û çewr bi taybetî li demê fitarkirinê nediguncayîne bo saxlemiya wan. Her çend e kêmek ji nesaxên dilî, ew ên xalên me li serî behs kirîn tê de nebin, dişên bi rojî bibin, belê divêt li jêr çavdêriya pizîşkî de bîtin û bê destûriya taybetmendê dilî nabîtin û pêtiviye babetê çawaniya wergirtina dermanan di vê heyvê de digel gengeşe biketin. Nesaxên meîde û rêvîka û qolonê. Her çend e rojîgirtin delîvek e bo başkirina karê sîstemê hersê û bêhnvedanekê idete hinava. Belê wek me amaje pê kirî reftarên xelet idbine egerê çend arîşeka wek bersojiyê û zikbelbûnê û qebziyê û êşana zikî. Çend guherînek li demê rojîgirtinê rûy diden. Wek kêmbûna rijîna tirşiyên gedey lê hindek cara ev tirşiye bi şêweyekê berçav zêde dibin li demê dîtinê, bihênkirinê yan hizirkirina xwarinê û her wisa ji ber kêmbûna avvexwarinê bizava rivîka lawaz dibît û qebzî gelek cara peyda dibît. Pitiriya nesaxên sîstemê hersê, wek hewdanên meîdey, qerhe, aryana qolûnê, hewdanên rîvîka, dişên rojî bibin li dîv rênmayên me pêştir behs kirîn. Wecbên biçîk bixotin, xwarinê li ser êk nexotin, hêdî bixot, dûr bikevî ji xwarinên gelek çewir, tîj, tirşî, vexwarinên gazî û şirînahiya û kafaînê nenivît li ser zikê têr, Baş avê vexwot heta dîmahiyê. Lê bo hindekên dî nabît bi rojî bibin. Eger qerha wan ya nû bîtin. Eger qerha wan berî hingî peqê bîtin. Eger tûşî nîşanên xwînberbûnê bibin, bo nimûne dest ava wan reş bibît, vereşiyana xwînê, kêmxwîniyê. Hewdanên rîvîka yên aktîv hebîtin anku qerha qolûnê. Eger pêtivî bi pitir ji du cur'ên dermanî bibîtin ji bo kontrolkirina nesaxiya wan. Rojîgirtin û nesaxiyên rebû sîstemê henasê. Rebû tête pênasekirin wek bêhntengiya durist dibît ji encamê hesasiya boriyên henasê. Her çende rojîgirtin çi ziyaneka rastewxwe li ser nesaxiyên rebûyê nîne. Belê mirovê hatiye destûrdan bi rojî nebîtin wek her nesaxiyeka dî ya domdirêj anku mizmin. Çunkî çêdibît nesax neşêt dermanên rebûyê wergirît bi şêweyekê guncayî li demê rojiyê. Her wisa hişikbûn ji encamê kêmvexwarina avê dibît egerê kêmbûna derdanên îfrazat sîstemê henasê û çêdibît şalawên bênkurtiyê zêde biket. Hindek rên mayî bû nesaxên rebûyî eger bi rojî bûn. Divêt avê gelek vexwin Ji bo te ragirtina dîwarên borîçkên henasê. Heke nesax li ser dermanê bît, divêt dermanên xwe li demê şîvê û paşîvê wergirît. Divêt bexaxê bêhnkurtiyê her dem di berîka wan de bîtin û her demê dûçarî bêhnkurtiyê bûn bikar bînin ku pitiriya zanayên olî dibînin ku bexax rojiyê naşkênîtin. Pêtiviye xwe parêzîtin ji tozê û dûkêlê bi giştî û cigara bi taybetî. Eger şalawên bênkurtiyê bi şêweyekê berçav zêde bûn li demê rojê divêt nesax roja xwe bişkênît. Nesaxên gulçîska û rojî girtin. Li destpêka pertûkê û di babetê guherînên fesleciyên rojîgirtinê me diyar kir ku. ku li demê rojîgirtinê gulçîsik hewl den ava leşî û xwehên wê biparêzît û hederdana wan kêm biket. Gengeşeka zor hatiye encamdan ka aya rojîgirtin dibîte egerê dirustbûna berkên gulçîska û têkçûna erkê vî endamî yan ne, belê pitriya vekolîna diyar kiriye ku çêdibît hindek guhurîn kartêkirinê bikene ser karê gulçîskê, belê ne li wî radeyî ku bibîte egerê dirustbûna berkan yan aloziyeka metirsîdar di karê vî endamê hestiyar de. Lewma nesaxên berkên gulçîska heyn dişên bi rojî bibin belê li dî van rênmayên xwarê. Divêt aveka zor vexwin. Hindek xwarina kêm bikin, bi taybetî ewên zengîn bi potasyûmê û fosforî, wek zêdexwarina qespa, xûx, çerezat, xwarinên sorkirî, vexwarinên gazî û qehwê. Xwe dîr bêxît li wan karên ku xwehdanê zêde dikin, wek mana li ber tîşka hetavê û werzişên giran û bi westiyan. Hemû heftiyan yan du heftiya carekê divêt pişkinînên karê gulçîska encam bidet û her gava rêja kiryatîna wî li 30 li sedê ji normalê zêdetir bû divêt bi rojî nebîtin. Belê ew nesaxên ku neşên bi rojî bibin eve ne. Nesaxên lawaziya gulçîska heyî. Çandina gulçîska bi hatiye encamdan. Nexweşiya şekirê eger kartêkirin kirbîter ser gulçîska. Hewdanên tîj yên cubarên dest avê. Eger janên berkê gulçîska zêde bibîtin li demê rojiyê. Eger pêtivî bi zêdetir ji du curên dermanî kir ji bo kontrolkirina nesaxiya wî. Nesaxên kêmxwîniyê. Ji guhurînên ku di leşê mirovê rojîgir de çêdibin di heyva Remezanê de kêmbûna rêja hîmoglobînê ye û kêmbûna qebara xurûkên xwînê, Her çend e bi şêwazekî gelekî kêm ku kartêkirinê li ser mirovê asayî naket û bi tenê çêdibît kartêkirinê li ser hindek tuxman biket wek zaroka û danemra û jinên dûgiyan û şîrder. Ji bo berhingarbûna vê arîşê pêtiviye rojîgir xwarinên zengîn bi madê asinî bixotin û bi taybetî sewzewat û fêqî û paqlemenî û goşt û şîremeniya. Ya baş ew e nesaxên ku xwîna wan ya kêm, hîmoglobîn ji dehê kêmtir bîtin, rojî nebin. Her wisa nesaxên ku nesaxiyên xwînê heyîn wek talasîmyayê, kêmxwîniya mencelî, feqruddem el mencelî, Liyokîmya û buhjîna xwînê, tehelluluddem, nabît bi çi şêwekê rojî bin. Bo jinên dûgiyan ku tûşî kêmxwîniyê bûyn û dan emrên kêmxwîn û kêmxwînî ji egerê nesaxiyên gulçîska jî rojîgirtin ya bi ziyan e bo saxlemiya wan û hatîne destwîrîdan bi rojî nebin. Dûgiyanî û afiretên xwedan zarokên şîrxor. Afireta dûgiyan yan ewa zarokê şîr det erkê rojîgirtinê li ser nîne. Belê lê dî vekolînekê sê çarêkên jinên dûgiyanên musulmanan heza rojîgirtinê heye û nevêt rojiyên xwe bixwin. Her çende hindek jin dişên bi rojî bibin bi taybetî eger saxlemiya wan ya baş bît û çû nexweşiyên dûmdirêj nebin. Belê ya baş ew e li sê heyvên destpêka dûgiyaniyê û her wisa li sê heyvên dûmahiyê bi rojî nebîtin ji ber van egeran. Hindek vekolîna diyar kiriye ku rojîgirtin dibîte sedemê peydabûna zarokên berîwext û kêşê leşê wan yê kêm anku lawaz. Her wisa çêdibît bejna wî kûrtir bibîtin ji zarokên dîke. Belê berûva jî vê çendê çend vekolînekên dîke ev çende binerast derêxistiye. Rojîgirtin dibîte egerê kêmbûna rêja asnî li dev hindek afireta ku kartêkirinê dikete kurpey û zarokê şîrê deykê dixwit. Çêdibît rojîgirtin bibîte egerê hişikbûnê û kêmbûna rêja şekrê di xwînê de ku metirsiyê li ser dayikê û kurpey peyda dikin û her wisa bo zarokê şîrê dayikê dixwin. Bo jinên nesaxiyên dûmdirêj hey wek zextê û şekirê û nesaxiyên dilî û kêmxwîniyê û rebwê lewaneye girtina rojiyê barê wan aloztir biket û ev çîne bi hîç şêweyekê nahête destwîrdan bi rojî bibît. Zarok û Rojîgirtin. Ya aşkere ye ku rojîgirtina ayînê îslamê hindek cûre kesan navegirît û êk ji wan zarok in. Belê ji bo meremên rahatina zarokê û amadekirina wê li ser rojîgirtinê di paşerojê de min bi fer zanî van zanyariya bide me diyarkirin. Gelek cara zarok çavlêkirina teqlîda mezinan dikin di babetê rojiyê de û gelek caran hez dikin bi rojî bibin Çunkî rojî hesta bawerî bi xwebûnê li dev wana peyda diket. Rojîgirtinê kartêkirinên ne baş li ser saxlemiya zarokî hene, wek kêmbûna rêja glukozê di xwînê de û nizimbûna astê wergirtinê û fêrbûnê û her wisa arîşa hişikbûnê. Belê yek ji mifayên rojîgirtinê bo zarokî li dîv vekolînekê bilindbûna astê hormona geşekirinê ye. Ku kartêkirineka baş heye li ser geşekirina zarokî di rûyê bejnê de. Ev rênmaye di giring in her dayik û babek bizanît li dor rojîgirtina zarokî. Li ciyê berî heft saliyê bi hîç şêweyekî nabît zarok rojî bibît. Li ciyê heft heta 11 saliyê rêk dihête dan zarok bi rojî bin Belê bû çend demjimêreka bû nimûne heta nîvro piştî hingî hêdî hêdî zêde biket û dişêt çend rojekên kêm bi rojî bibît eger gelek rojên dirêj nebin û zêde germ nebin. Piştî jiyê 11 saliyê zarok dişêt bi rojî bibît Hemî rojê id heyvê de, belê hindek şîret û rêkxistin id giring in. Divêt li demê fitarekirinê karbohaydratên aloz bixutin, zêdebarî protîn û sewzewat û fêqî. Demê paşîvê ya giring e bo zarokî, pêtiviye baş bihête têhndan, ew jî bi rêka zêde av vexwarinê. Nivistineka baş ya giring e bo saxlemiya zarokê rojîgir. Xwe dûr bêxît ji zêdexwarina şirînahiya û vexwarinên xazî li demê fitarê. Neçîte ber tîşka hetavê yariya biket bi taybetî li demê werzê germê de. Zorî li zarokî nehête kirin ku bi rojî bibît. Zarokên nesaxî heyîn nabîtin bi rojî bibin wek kêmxwîniyê û şekir û nexweşiyên gulçîska heta dîmahiyê. Her gava zarok tûşî yek ji van arîşan bû divêt rojiya xwe bişkênîtin. Hest bi gêjbûnê, zêde hatine xwara rêja şekirê di xwînê de, kêmbûna astê hîmoglobînê, têkçûna buwarê derûnî, gelek tore bibît, xemokî heta dîmahiyê, hişikbûnê. Werzişvan û rojîgirtin. Vekolînerên buwarê saxlemiyê boçûnên cuda hene û ciyawaziyeka berçav heye ka heta çi radeyekî rojîgirtin dê kartêkirinê li ser hêz û şiyanên werzişvanî hebin. Belê pitiriya wan rêkeftîne ku kartêkirin li ser şiyanên leşî bo werzişêt kurd xayen yan yên sivik nîne. Belê bo werzişên dirêj pitir ji demjimêrekê kartêkirinê li edayê wan diket ji ber gelek egaran. Hişikbûn, lawaziya kaloriyan, nivistina nerêkxistî û hindek rênmayên taybet hene bo werzişvanê rojîgir. Bêguman guhrîn durist dibin li demê encamdana rahênanan û demên xwarinê û nivistinê yên werzişvanî. Belê pêtiviya werzişvan van guhrînan encam bidet bi kêmî du heftiyan berî destpêkirina vê mehê Ji bo rahatina leşî li ser van guherînên nehengav. Demên werzişên sivik û kurt wek xwe bimînin, belê bo werzişên dirêj pêdiviye li destpêka şevê bin nabît direngî şev bît yan êvariyeka direng berî fitarê da ku bişêt êkser piştî werzişê hêza xwe qerebû biket li demê rojî şikandinê. Cemê paşîvê yê giring e bo werzişvanî û hindî bişêt gîro biket. Ji bo pitir dana hêzê bo leşê wî di demê rojiyê de. Pêtiviye aveka zor vexwed li demên navbera şîv û paşîvê de. Belê aveka zor berî rahênanan kartêkirinê li şiyanên wî diket û pêtiviye kêm kême bît û eger li demê rojê rahênanan biket tarkirina devî bi avê bêy vexwarin fakterekê harîkar e. Xwarinên werzişvanî pîçek ciyawaz in ji xelkê dîke. Pêtiviye 60 bo 70 li sedê ji pêkhata xwarina wî karbohîdrat bin û ya dîke protîn bin. Hindî bişêt duhinatiya kêm biket çunkî leşê wî giran diket. Baş nivistin ya giring e bo werzişvanê rojî gir nexwasme nivistina bi şev û heke bişêt niqrûskên piştî nîvrojî ji dest xwe neketin. Pêtiviye rahênan bihêne encamdan li keş û hewayekê guncayî ku pila germatiyê geleka bilind nebît û rêja şêdariyê ya durist bît û hûla werzişê baş ya fênik û hînkirî bît. Bêhnvedanên ji bilî demê rahênanan ed giring in ku hindî bişêt xwe newestînîtin û nemînîte li ber tîşka hetavê. Paşgotin, Li dûmahiyê xwendevanên berêz hêvî dikem we mifa ji vî karê biçîk wergirtibît û berî xatirxwastinê min çend xalek hene min bi giring dît bideme diyar kirin. Êk, Ew babetên me di vê pertûkê de behs kirîn, bêguman hemî babetên saxlemiyên girêdayî bi saxlemiya mirovê rojîgir ve bi xwe ve nagirît, belê girîngtirîn babet in bi dîtina min. Du, Zanist bi şêwazekî giştî û yê pizîşkî bi taybetî neyê rawestiyaye û binecih e, belkû guhurînên berdewam bi ser de diêtin. Lewra ew babetên me behs kirîn ew in ku ta demê derkeftina vê pertûkê hatîne zanîn û çêdibît li salên bihêt de gorankarî bi ser de bihên û wek xwe nemînin. Sê, Min hez nekir amaje bi babetên saxlemiyên girêdayî bi fiqhê rojîgirtinê ve bikem. Bo nimûne hebkên jêr ezmanî, ava sêlanê, derzîk, tehamîl, nazor, Pişkinîna cihên destava, qetrên difn û guha, heta dîmahiyê. Aye rojê dişkînin yan ne, çunkî ya êkê ev e ne karê nûjdarî ye, belkû yê şarezayiyên biwarê ayînî ye û ya duwê cewaziyeka zûr heye di navbera boçûna fiqihzanên cuda yên ayînê Îslamê. 4, Rêk ya vala ye bo her kesekî bivêt, Babetên vê pertûkê belav biket di torên komelayetî yan dezgehên ragihandinê de. Belê bi mercekî amaje bi navê pertûkê û nivîserî bikin. Bi hîç şêweyekî ez razî nîne babetên me bihêne weşandin bêy amajekirin bi jêderî. 5, Eger tu vê pertûka min bi mifadar dibînî, pertûkeka dijî min heye li jêr nav û nîşanên da hizrên neduristên saxlemiyê rast vebikeyn, ku tê de min amaje bi 73 têgehên şaş yên berbilav di nav civakê me de li dûr saxlemiyê kiriye û bi şêweyekê zanistî rast vekirîne û dê şey bi dest xwe ve bînî li zorbey pertûkxanên parêzgeha Duhokê. 6, Dîsan heke te bivêt li babetên saxlemî bêbehr nebî dê şey van rêka bideye ber. Website www.adnaneqrawi.com Pîtên wê A D N A N A Q R A W I dot com Facebook Peycê Saxlemî û Jiyan her bi Kurdî hatiye nivîsîn Saxlemî û Jiyan Telegram Saxlemî Pîtên wê S A X L E M I YouTube Hişyar Ek bi Îngilîzî pîtên wê ev ne H E S H I A R Ek Bi hêviya borîna demekê xweş û leşekê sax Xwedayê mezin rojî û karên me hemiya bi xwe qebîl kirbin me ji duayên xwe ji bîr nekin. Xwendevanên berêz hêvî dikem we mifa ji vî karê biçîk wergirtibît. Kurtiyek li dûr nivîserî. Doktor Ednan Salih Mihemed Emîn Akreyî li sala 1977 li bajêrê Akrê ji dayik bûye. Li sala 2001 ji Kolîja Nûjdarê li Hewlêrê derçûye û ji dehên êkem bûye. Helgirê van birwanamên xwarê ye. Bekaloriyos, Kolîja Nûjdarî, Hewlêr, Doktora, Bord, Neştegeriya Giştî, Bexda, 2009, Diplom bi Neştegeriya Dûrbînê, New Delhî, Hindistan, Hevalê Encûmenê Iraqê bo Zanistên Nûjdarî, Endamê Tevgira Cîhanî ya Neştegeriyên Dûrbînê, WALS, Kar diket wek taybetmendê niştegeriya giştî û niştegeriya dûrbînî û ta nuhu pitir ji 6000 niştegeriya encam dayne. Nivîserî sedan babetên saxlemî li torên komalayetî û çendîn dîdarên taybet bi rewşenbîriya saxlemî digel dezgehên ragihandinê hene. Malperekê elektroniyê taybet heye www.adnaneqrawi.com. Her wisa xwedanê peycê Saxlemî û Jiyan li ser tora Facebookê ye. Pertûkên berhem înayn da hizrên ne durustên saxlemiyê rast vebikeyn. Rastvekirina 73 têgehên xelet. Saxlemiya te di heyva Remezana pîroz de rêberek bo rojîgirtina saxlem, xêzandar e û babê Vîn û Vejîn û Mistefa ye.